Partiya Yekîtiya Demokratîk PD û hêzin bi ser wê ve goneha destdanîne ser Rojavayê Kurdistanê asankariyan ji bo Erebên xemir dike û asankariyan ji bo vexwandina Erebên parêzgehên Reqqa û Dêra Zorê dike goldevera Cezîrê ya Rojavayê Kurdistanê bimînin. Êdî rêjeya Ereban tê de gelek zêde bûye û dibe gotvan her du salên bê de eger rewş wiha bimîne, rêjeya wan ji ya Kurdan zêdetir bibe. Li gorî welatiyên bajarê Dêrikê ya Rojavayê Kurdistanê bi hezaran xelkê devera wan wekû hemû deverên din yên Rojavayê Kurdistanê ji welat derketine û berf Başûr û Bakurê Kurdistanê û welatên Ewropayê ve penaber bûne û bi taybetî Çîna ciwanan piştî derxistina yasaya leşkeriya neçar ji aliyê kantona Gopedê û hevalbendên wê ragihandî. Berûva ji wêyekê rêjeya Erebên xemir hin bi hin zêde dibe û kes û karên wan yên li parêzgeha Reqqayê bi hezaran xwe li wan digirin û hijmara wan zêde dibe û avahî û malên xwe li bajar û gundewarên Dêrikê bêhtir pêş dixin û tu yasayeke PD û hêzin bi ser ve li ser wan naye cîbecî kirin û rewşa wan ya aborî jî baştir dibe. Nexasim got êdî piraniya wan di barzongeh an ku misfatên petrolê yên destgir de kar dikin û petrolê ji navçeyên dibin kontrola Daişê de digerin û benzîn û mazota xwe jî difirôşin bazirganên nêzîkî PD û tu asangiyeke ji bo wan naye çêkirin. û ji aliyekî din ve jî Erebên xemir dibin navînkar di bazirganiya Dewar û Siwal got ji navçeyên dibin kontrola Daişê de dikerin û tînin deverên Kurdî û li wir bi agahdariya hêzin YPG difirôşin. We û Ereb dibin bazirgan di navbera herêma Kurdî û yên Daişê de û rewşa wan ya bazirganî jî baştir dibe. Ji aliyekî din ve jî ciwanên wanên Erebên xemir ne ji xizmeta leşkeriya neçar ya rejîma Esed û ne jî leşkeriya neçarî ya Gopedê û hevalbendên wê ragihandibûn encam didin û hinek ji wan tevlî hêzin bi ser rejîma Esed ve dibin û hinek din jî tevlî refên YPG û hêzin din yên bi ser partiya PD ve dibin û heta got ketîbeyên taybet ji bo wan jî hatine avakirin. Li devera Dêrikê gelek gundên Erebên xemir hene Mîna, Eyn Xedra, Sihiyê, Til Sidiq, Mistefawiyê, Til Eዕwer, Şebek, Tokil û Zihêriyê. Erebên xemir ew Erebên got sala 1936 de rejîma Bees li parêzgeha Reqqayê anîn devera Cezîrê ya Rojavayê Kurdistanê û ji wan re zêdetir 40 gundî ji Dêrikê û heta Serêkaniyê ava kir û ji wê yekê re dibêjin Kemera Erebî got ew jî li ser daxwaza Mihemed Taleb Hilal ku serokê liqê siyasî yê parêzgeha Hesekê bû û armanca wî jî erebkirina Rojavayê Kurdistanê bû.